Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demêt hewe bi xêr û xweşî bin. E di salêt sîha û çila de ji jiyê Bedî'uzemanî ku dikevine navbera salêt 1908 heta 1928 Kurdistan û mesela Kurda di xetartirîn demê xwe de derbas dibû. Şilayekî ve bizava rizgarîxwaza Kurda xurt bibû û gelek zana û rewşenbîr û xebatkarêd Kurd xwe havêtibû evê meydana hinê. Her yekî li dîv şiyana xwe û li dîv hizr û qenaeta xwe kar bo hindê dikir ku xizmeta bizava Kurdî yan bizava rizgarîxwaza Kurdî biketin û meydana mezin a vê xebata he wî demî Stenbol bû çunkî ew paytexta dewleta Osmanî bû. El pitiriya demê Bedîuzemanî jiyê xwe li Stenbolê borandî li vî demê henê. Me gotî Bedîuzeman wî demê li Stenbolê bû. Ewî pişikdariyeka berçav di bizava Kurdî de hebû ji ber ku ew tate hejmartin wek zanayekê Kurd yê mezin her wisa rewşenbîr û siyasiyekê Kurd jî li wî demî ew dihate niyasîn. Li domahê xeleka borî me pisyarek azirand bû, ew jî ev e bû erê helwîstê Bedîuzemanî ji vê bizavahinê bi taybet û ji van rîdana bi giştî çi bû û dengvedana van hemî mesela di berhemê wî de çi bû? Ev e dê naveroka mijara xeleka vê carê bitin ji bernameyê me eger Xwedê hez ketin. Hêşta Bedîuzeman li Kurdistanê berî sala 1970 û berî ew biçit qesta Stenbola paytext biketin, ewî armanceka bilind danabû ber singê xwe. Ewî biryar dabû ku bi hemî hêz û şiyana xwe xizmeta Quranê biketin û gotin û nivîsînêd xwe wek raçêteka Quranî pêşkêşî umetê biketin da çareseriya derdêd wa biketin û armanca wî ew bû çareyeka binbirr bo halê perîşanê miletê xwe yê Kurd jî destnîşan biketin ku wan ji nezanîn û hejarî û îxtîlafê derbêxitin û bi karwanê medeniyet û pêşkeftinê re bigehînit. Ew bi xwe aşkera di kitêbê xwe de dibêjitin armanca min ev armance bûn. Li vêrê min divêtin pisyarekê bikem. Kesekê ev biryare dabit, yanî biryar dabitin çareseriyekê bo derdêt miletê xwe bi taybet û bo derdê ummeta xwe bi giştî bidanitin, ev armance hebitin. Erê hîn bêjin ewî di berhemê xwe de û di jiyana xwe de çi helwîst beramber wan rîdana nebin yêt ku peyda bûyîn li Stenbolê bi serê hevalê tu yan bi serê xelkî bi giştî. Eger em di bersivê de bêjîn nexêr Pisyar dê bite ev e, baş e ev helwîsteyê çawa bû? Yanî helwîstê Seyday çi bû ji van rîdanê tenê û jêderê me bo zanîna vî helwîstê he yê wî çi ye û çawa ye? Û berî em bersiva vê çendê bideyn carê de berê xwe bideynê kanê hizra kurdîniyê ewelnik Mela Seîdî hey reh û rîşalêt wê bo çi dizivirîn? Destpêkê me divê dibêjîn wekî em hemî jî dizanîn Mela Seîd li medreseya kurdî yanî li medreseya feqiya û li ser destê mela hatibû perwerdekirin. Ev medresa her ji destpêkê li ser destê Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û Melayê Bateyî, Feqiyê Teyran, Mela Xelîlê Sêrtî û çend zanayekê dîtirê jî Yanî qutabiyê di van medresê tel ser destê evan tatine perwerdekirin û berhemê wan û gel berhemê kurdî yê klasîk di jiyan. Ji nav van feqiyê he Mela Seîd peyda bû yêt ku xwendina xwe bi kurdî dixwend. Çimkî em dizanîn hindîke Xwendina li medresê di kurdî heta vê gavê jî seyda û şêx û mela her çende kitêb bi ziman bi erebî jî bû belê ewan kurdî bi kurdî bû telebêt xwe şirove dikirin û wextê seyda hêşta feqî di nav feqiya de li Bayezîdê wekî birazayê wî Ebdurehman Nûrsî di kitêba xwe de dibêjitin demê behsê jiyana wî diketin Seydayê Bedîuzeman demê dirêj diçû li ser qebrê Şairê mezin Ehmedê Xanî ku gelek caran dibêjin babê netewayetiya Kurd e, li ser qebrê wî demê dirêj diborandin, heta gelek kesa hingî digotî ew ilmê Seydayê hey ji feyza Şêxê Xanî ya wergirtî. Yanî girêdana wî bi Seydayê Xanî ve, bi klasîkê Kurd ve, bi zimanê Kurdî ve gelek hebû û ev e jêderê serekî bû yê kurdîniya wî. Her wisa dibêjin. Gelek cara Bedîuzzemanî nusxeyeka dîwana Melayê Cizîrî di gel wî bû û gelek cara ewî tefaul pê dikir. Wextê diviya tiştekî biket an neket, da dîwanê veketin berê xwe detê sutfe ka kîş beyt dê derkevitin da tefaulê pê ketin û dîf yanî fe'la xwe pê vedikir. Carê jêderê serekî wekî me gotî yê Seydayê Bedîuzzeman yê kurdîniya wî medresa kurdî bû ewa ders bi kurdî lê dihatine xwendin. Lew hêşta ew feqî hizrek bûyî çêbû ku ew û evê hizra he ew di kitêbê di xwe jî de behs jê diketin ew vî halê heyê kurd tê de dijîn hingî çareser biketin. Seyda gotineka xwe de dibêjtin ez dê deqê axifina wî bo hewe xwînim piştî me wergêraye ser zimanê kurdî. Dibêjitin Min ti dît yanî hişte wextê ez feqî. Min ti dît halê Kurda li Kurdistanê gelek yê perîşan e. Û min bawerî hebû ku medeniyeta me bi rêka zanîn û hunerê tinî dê pêk êtin. Û her wisa min bawerî hebû ku ev hunere divê ti bi rêka medresa û bi destê ti zanaya bête Kurdistanê. Da ku ew zanîn û zanînê li ber Kurda kehî biken û medeniyetê. Çunkî serkêşiya Kurda hêşta ti dest zanayê ti dînî de ye. Û ji ber vê çendê ez hatime Darussaada yanî Stenbolê û min li wêrê min dît diktatoriyet ya gehiştiye kulovanka xwe yanî serdemê Sultan Ebdulhemîdî û min ew hemî belgeyê peywendî bi halê Kurdistanê ve heyn digel xwe înan û hîviya min ew bû ez seadetê bi dest xwe ve bînim û her çende ehkamê ti diktatoriyetê ewê ti nike belav bûyîn hingî hemî ti destê Sultan Ebdulhemîdî de ti kom bûn jî belê ew neşiya kutekiyê li min biketin da ez wan bertîla qebîl bikem yê ti wan dayne min ku ez xwe bêdeng bikem û destaş daxwaza xwe bikêşim û gotina Seydeya dirêj e delî ve nadet em hemiyê bixwînîn bes ji vê gotina wî bo me diyar dibin ku demê ew hatiye Stenbolê armanca wî ya serekî ew bû ew seadetê bo miletê xwe yê Kurd peyda ketin bi rêka zanînê û medeniyetê. Hêşta ew feqî bû demê bo wî aşkera bûy ku Kurdistan ji ber nezanînê û dîrkeftina ji ilmê nî ji karwanê medeniyetê ya paşketî û şaristaniyet di nav de nîne û bo çareserkirina evî derdê he ewî gelek xwe bi mela û seydaya ve westand ku ew çaksaziyê di menhecê di xwendinê de û rêkê di gotina dersa de biken, eqlê xwe bi wan ilma û wan kitêbê di kevin ve newestînin yê ku nike çi maf tê de ne û ew ilûmê di alî nedane cihê ilûmê di alî her wisa bi navê ilmê kelamî yan tesewufê ew xwe ji menhecê Quranê û sunetê dîr neken. Belê kesê guhê xwe neda Seydayî, lew wekî Mela Îdrîsê Bidlîsî li zemanê berê, Seyda neçar bû qesta Stenbolê biketin, pîviya hindê ku ew çareseriya derdê xwe li wêrê bibînitin. Derdê nezanînê û dîrkeftina ji zanînê nîw esrî bi hizra Mela Seîdê Norsî eve derdekê mezin bû yê ku di nav Kurda de hey û çareseriya wê bi hindê dibitin Ku ew medresê nî bi navê Medresa Zehrayê peyda ketin û me berî nike behsê vê çendê kiribû. Derdê Kurde yê dîtirê wekî ji kitêbê di Bedîuzemanî tête diyarkirin îxtîlaf û teferruq e, jêk cudabûn e û demê hindek Kurda pisyar ji Bedîuzemanî kirî wekî ew di kitêba Munazarata de dibêjitin em Kurd gelek zîrek û bi cisaret în û zîrekiya me ya tijî van nihala bûy nihalê di Kurdistanê serê me yê tijî têgehiştine Û singê me yê tijî xîret e. Çiya bi me yê dihatîne xemlandin. Erê boçî digel hindê jî em hinde et rezîl bû em rezîl bûyne heta ku xelk pê il me bidanin û her çende ew ji me dikêmtir in jî. Di bersiva wan de Seyday gotî, Ji egera egera vê çendê egera vê çendê bo çi dizivritin? Gotî, Eger bo hindek mezin û şêxêt ji direw dizivritin. Ewêt Bir ku bijîn hewza ya xizîneya milî kun kirî lew êdî çi tişt xwe tênagiritin. Mexseda wî bi vê gotinê eve bû, Meyla van mezin û şêxêt Kurda yêt jêgotî bo ez eziyê. Herêkê diviya bêjt ez im û kesê dîtirê ne û eva he bûye eger ku jêk cudabûn di navbera wan de peyda bibit û teferriq û îxtîlaf ku eve derdekê kevne nîye yê Kurda mixabin û Seyda. Çîroka evî derdê he, derdê îxtîlafê, melûm e derdekê dirêj e. Seyda gelek behs jê diketin. Evê çîroka he ya dirêj ya ku zî xilas nebitin, em dê hindekê jê ed xeleka bê de eger xwedê hez ketin, buha behs jê keyn kanê Seyda çawa di kitêbê xwe de behs jê diketin. Heta xeleka bê te muhîn digehîne êk, digel Bedîuzemanî û sê derdê di Kurdayê mezin bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.